Temaşevanên birêz yekser ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe mamoste Marûf Mele Ehmed endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye ji bajarê Qamişlo mêvanê min e. Mamoste Marûf dem baş spas ji bo beşdarbûna te. Em dixwazin tu ji me re behs bikî ka ji pêncê heyvê ve rojnamevan bawer hatiye revandin heta roja weke îro Tu zanyarî û agahî li ser hene yan na, helwêsta partiya we di vê derbarê de çi ye? Rastî jî gelê hevala pêncê mehê roja sebtê bû. Êvarê dor saet neh û nîzikê neh û nîv bû. Mecmuak wilo mulesem bûn, çavê wa rûyê wa girtî bûn û hicûmê malê kirin. Û hicûma wa jî wek hovanî bû bi rastî jî. Yanî lêxistina li derya xistin, hêriştin bînayet hemû pê bihesê. Wextê derî vekirin jî bi rastî yanî hema nehiştin bawer gotina xwe bêjî. Got navê te çi ye? Got bawer hema bi qirkê girt û tev wilo tev û bîceme wî birin û heta xwas wî birin. Û vê tariyê rabû dext li pîreka wî kirin, telefona wî jî birin, telefona pîreka wî jî birin. Bi rastî ev karê wilo Karkî qirêj e, karkî yanî ti enzîma û ti îdara keskî wilo nekiriye bi vî rengî. Em ê çi bêjin? Bêjin baş e va çi kiriye, çi cerîme kirine? Îbara di gotina carê dinivîsên û gotinê rastî dibêjin. Tê bêbextiya û ti warî wa de nakin. Bes xuya ye mêrika tirsonek in. Ku ne tirsonek ban ji qelema wa ne ditirsiyan. Bi rastî ev hala hinê nema derbas dibe. Yanî ne hema girtina va herdu kesa tenê. Îro li cem me li Kurdistana Sûrî îro birçîbûn çêbûye, xela çêbûye, tehdayî çêbûye, etewa çêbûne. Yanî hema çi tiştê ne ji fêda vî miletî bê mêrka dikin. Bi rastî jî yanî gelek Kurd û bilexes encûmen ev tiştê hinê nema qebûl bikê. Ev tişkî qirêj e û Emêrkane xastan bêhtir îro Emêrkane xwe kiriya damin. Damin û ev tişt ev kiryarê çêdibin ji xwe deng jî jê nayê. Bi rastî jî mefrûd Yanî meclisa me ilmê Amerîkana bike wa bêxe bin mesûliyetê de. Baş e mamoste Marûf. Ev tişt bin siha we de çêdibe. Hûn wekû Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye wekû ENKS heta niha we çi kiriye hûn ê çi bikin? Bi Xwedê zanî hevalê delal me bi teba encûman beyanek derxist. Û me ew kir, me jî me got dika çend roj ke em mezênin fî hal ev umûr zelal nebe heta niha em nizanin ku e. Zelal nebe bi toba em ê mezênin ka encûmen ê çi biryarê bistênin û em ê hindî vêca tişna bikin. Ekîd em ê kar nabikin yanî. Belê. Mamosta Marûf te jî niha behsê kir. Ji roja ku rêkeftin hatiye îmzekirin ku êdî binpêkirin neyên encamdan, binpêkirin zêde bûne. Sedema vê yekê çi ye gelo? Ê bi rastî jî yanî ev tişt pêk nayê li nû ev cemaetê PYD'ê bi rastî jî yanî dijî danûstandinê ne, dijî karan e, dijî qediya kurdî ne. Ev tiştê hinê çi tişt em bixwazin fêde li qediya xwe bikin û em karkî ji vî miletê xwe re bikin, tê mezênê xirabiya bikin. Ji bo em karibin ji dûrê hev bibin. Ev e xayeta wa jê ev e. Belê. Baş e sedemên sedem çi ye ku tohmetên nerast, axaftinên nerast li ser van her du rojnamevanan dikin? Hûn vê yekê çawa Ê wela ya wa zanî ya wa bêbextî ye. Yanî ew jî tê yanî ez du cara hatim girtin nîzam tuhma wê me ved kirin û qeta cize min ji welat û demî heyle dewle ecnebî ye. Yanî tuhmê wa cihaz in ev jî çi tiştê ne bi kêfa wa bê yê bêjin hûn zilamê tirkan e. Baş e wa erd bike ser mehkemê wek hûn dibêjin. Wek hûn dibêjin qanûna me heye, destûra me heye. Bes eva hinê ne qanûn cem we heye û ne destûr cem we heye. Mîzac e. Biryarê we hemû mîzac e. Zêdê wilo tune yanî. Baş e. Mamoste Marûf, tu jî ezmûneke te dirêj bi rejîma Esed re heye, tu ketiye zîndanê, tu rastî îşkenceyê hatiye. Tu ferq û cudahî di navbera reftar û kiryarên rejîmê û PYD'ê de hebû? Ê wela zanî çawa ye, teyîd wextê însan teqlîda însankî bikê divê jê derbas kî û di baweriya min de ev teqlîda nîzamê nîzamê Esed dike. Belê. Dema ku hatiye revandin Mamoste Marûf, tu jî wekû bavek ji me re behsa helwêsta xwe bike. Bi çi şêweyî kurê te Bawer hate revandin? Ê wela zanî çawa hevalê delal. Yanî yê kara bikê û yê xizmetê ji miletê xwe re bikê divê tethiyata deynê ev gotin jêr nabê û li cem min bi rastî jî yanî Ti care ji bîra min nediçû inê roj ki rojayê bawer ile bê girtin. Lê nû ev îdara mehel îdara zatî wek ew dibêjin fêm kir va tişta qebûl nakin. Va kara qebûl nakin. Divê her tişt tijwara çepka bidî û em vê ser xwe qebûl nakin bi rastî. Eva hinê qet qebûl nabê li cem me û li ber çavê min bû inê roj ki roja bawer bê girtin wek hevalê xwe. Hevalê Sebrî jî wilo. Belê. Yani çi bawer bê çi sebrî bê ferq li cem min tune yanî. Eh. Hestê malbatê, zarokên wî, malbata wî çi dibêjin? Çi dibêjin bi rastî tiştê ez pişkî jê aciz bûm. Yani ev pênc roja bawer hatî girtin zarokê wî heta niha tirsê de ne. Êrîşa kirîn malê zarok in. Va emûra ji hev dernaxînin. Bi zdehan in. Heta niha jî gelek cara wilo cefilin û yek li derî xêt bêje ka ev kî ne. Yani gihana wê hedê yanî. Yani heta niha hûn nizanin ka li ku derê, li kîjan zîndanê de ye? Na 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 em nizanin. Tê bawer xidê pêre ye. Me got belkî em karibin dermanî wî bigihînin. Heta Silîman. Do zarokê min çûn pirsîn yek tavêtî êdî teşkît pirsî digot ez nizanim. Rabû vala vegera. Çi nexweşî pê re ye mamoste? Xedê ye. Xedê, xedê. Belê. Axaftina te ya dawiyê banga te çi ye? Tu wekû serkirdeyekî Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriye ku partiyeke sereke di enekesê de ye. Walla gotina min ya tanî hevalê delal û birayê delal em xasan encûman û miletê me Bila wacibê xwe di heyatê de bike û kar li ber xizmet ji miletê xwe re bike û ji xediya xwe re bike. Ez çi dikim bila bikim. Belê. Gelek spas ji bo mamosta ma. Belê mamosta. Spas ji we re jî. Spas. Gelek spas ji bo mamoste Marûf Mela Ehmed, endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriye ku di heman demê de bavê rojnamevanê revandî Bawer e. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.